Xortekî ji Kobanê dema ku ji Libnanê vedigere li cihekî nêzîkî Til Dêr Hafir ji aliyê hêzên hikûmeta Sûriya berê ve ya Be'siyan ve tê girtin. Navê wî Mihemed Hemze Mehmûd e, 28 salî ye, gênc e yanî. Piştî ku tê girtin, malbata wî êdî tiştekî li ser nizane. Dike nake nikaribin bizanibin kurê wan li ku derê ye. Piştî rûxandina rejîma Esed, Mehmûd ji Fir'a Filistîn a Şamê derdikeve. Hûn dîmenên wî ne, hûn dibînin ev dema ku dayika xwe dibîne, dayika wî diçe pêşiya wî, hev hembêz kirine. Ev dayik û kur in, ew kurê ku wenda bûbû li Fir'a Filistîn li Şamê ji aliyê muxaberatan ve hatibû girtin. Çima girtibûn? Ji ber ku neçûbû eskerî, eskerî nekiribû, muxaberatan ew girtibû, avêtibûne Fir'a Filistîn û têr lê xistibûn. Mihemed Mehmûdê girtiyê berê ji Kobanê li gel min e. Mihemed, tu xêr hatî, çavê te ronî be. Çavê dayika te û malbata te hemû ronî bin. Xêr hatî. Mihemed, tu çawa hatî girtin? Ez ji Libnan dihatim, ez hatim mala xwe. Ez ser rê dihatim min girtin, nêzîka vê mijê bûm. Ez hatim min girtin, muxabarat Sûrî Sûrî min girtin. Û tu birin ku derê? Ewil şî min berine Helebê. Aha, piştre? Berine Helebê Ferah 290, tanê min berine Şam. Li Helebê tu çiqas mayî? Ez Helebê 20 riyan mam. 20 riyan mayî. Tu tenê bûyî te Kurd li wê derê dîtin di zindanê de? Na ku çaxê Kurd min re tene bûn. Baş e. Li Helebê tiştekî xerab anîn serê te? Erê lê xistin min gol kirin. Li Helebê li te xistin? Erê. Zindanên Helebê çawa bûn Mihemed ka ji min re behs bike. Zew zima ew Helebê yani binê vê hanê binê vê fira Filistînê ew ji rehmên me re nakin. Aha lê xistinê dikin. Aha aha. Lê xistinê xebara jî xebara jî dibêjin. Yani çek neynin. Her roj li te dixistin Mihemed li Helebê. Ne her roj min dixistin û çaxên dikine dikine ser tehqîqê min dixistin. Çi ji te pirs dikirin, çi dixwestin? Tu tê li kur î, tu li kur niştiye, tu li kur bûyî, tu dihatî cem kê, hevalê te kî ne, kê gerî cem kê ye. Baş. Tu li kur bûyî. Tu ji Helebê birin Şamê, Fir'a Filistîn. Birin Fir'a Filistîn, ha. Fir'a Filistîn ya muxaberatan e ji bo ku xelk bizanibin navê wê gelekî xerab e Mihemed. Dikarî ji min re Dikarî ji min re hinekî behsa rojên xwe li Fir'a Filistîn bikî? Meselen çawa teamul bi te re dikirin? Xwarina ku we dixwar çi bû? Rojê çend caran li we dixistin eger li we dixistin? Ji min re hinekî behsa rojeke Fir'a Filistîn bikî te. Fir'a Filistîn me çaxê em çi nêke? Yanî xwarina xwe pir tune bû. Xwarina xwe nîvro hebû û êvarê hebû. Ya nanek didana me ya parçek nan didana me. Ava xwe jî pir tune bû. Tasak av didana me jî lêxistina xwe jî pir bû çaxê lêxistina me kirin. Yani ez derket. Çi lêxistin bûn? Çi reng lêxistin bûn? Meselen lê çawa li we dixistin? Yani çi çi yani bi çi li we dixistin? Rengê lêxistinê wan çi bû? Şiklê lêxistinê wan çi bûn? Lêxistinê wan li ewan bû. Qirbanca bû, xirtuma bû. Çavê wan gî girtî bû. Kesê ku li we dixistin ser û çavên wan girtî bûn? Çavê wan girtî bû, ser çavê wan nexewnî. Aha. Kirbac kabl bû. Kirbac bû, kirbac bû kiva xirtumê ew bû. Ê kesk ê avê ê sehê bû. Yani çi di xertûm de bû? Hese şi kabl tê de bû. Nizam min jî nedî ew jî kê sêr ew kara serê me kê sê reş. Tamam sa ew jî nexewne. Kî sê reş dixistin serê we? Wan serê me erê. Aha rûyê wan jî girtî bû we nizanibû kî ne yên ku li we dixin. Yani canê me Kurd xist şab ew nedikirin. Serê me dana ser diwêr me xistin heta bê bes. Lê xistinê çiqas dirêj dikir Mihemed dikarî ji min re bêjî. Her lêxistinekê her lêxistinekê her lêxistinekê saetek û saetî vekê dirêj dikir. Her dirêj dikir erê. O, tu ji ser hişê xwe neçûyî? Neçû ez kes çû şama. Xeqawin dikir. Wa bavê dîm hene ez xewan gînim. Yani Xwedê me wan sitar kir. Baş e tu derketî yanî ewqas lêxistin. Baş e li fira Filistîn li wê derê çi ji te pirs dikirin? Yanî negotin çima li te dixin? Tu Libnan çi dikir? Tu heta wir çi dirûniştî? Tu li cem kê bûyî? Tu li kur bûyî? Yani ew bû dikir kirin. Yani tu di cem ew bûyî, cem yani sual pirs pir kirin ji xwe bîr kirin dikin. Û qet mehkeme tune bû yanî? Muhamî tune bûn li wir? Mehkeme tune bû na. Mehkeme tune bû neçûne mehkemê. Aha, baş e. Te behsa xwarinê kir, te got nanek, parçeyek nan rojê didane we, qedehek av didane we. Tenê nan û av didane we. Nanek, nan didane me, çike rez danî, kena dan me jî dibê bixwin. Yani çike rez û çike nan didan me û êvarê tasak av didan me. Hûn her çend kes li ciyekî bûn? Em xurfê deham dehan bûn, 150 însan tê de bûn. Deqakê. 10 metre bi 10 metran? 150 însan tê de bûn. 150 însan hûn di odayeke 10 metrî de bûn? Erê. Hûn çawa radiketin Mihemed? Hinek radiketin hinek disekinîn. Hûn li ser piyan disekinîn? Hinek hinek radiket hinek disekinî. Ha yanî bi nobetê bû, bi dorê bû. Mesela ê ku radiket, mesela hevalê te raketa te disekinî. Tu radiketî hevalê te disekinî. Ya di saeta rakete rabiya, hinek di xeşinê ke de raketine. Qet tu wê navberê de te malbata xwe, aîla xwe nedît? Na kesî aîla de xwe nedît. O şexê kesî hajê min tune bû. Nizanibû tu li ku derê girtiye. Nizan. Birê birê me hajê hebû, xwişka me hajê hebû o çaxê. Aha. Kurd bi te re hebûn li Fira Filistîn? Kurd yekî awê min re bû, yekî Efrînê ew jî rokê min re bû, birine Fira awê, Fira Saednayê. Birine Sêdnaya? Saednayê. Aha. Ê baş e dema ku ji te re gotin xelas derkeve edî tu tu bernedan heta ku hebs hate vekirin ne? Heta û çar hebs vekirin ku derkevin. Ê baş e te çawa zanibû dema ku hebs vekirin hûn tiştekî hesiyan yanî hûn çawa pê hesiyan ku li derve tiştek heye hebs vekirine sêdnayê vekirine hûn çawa pê hesiyan? Me dî saet 10 de û nîvê êvarê Me dî îştîbakat şixarî, me got hat saet di di nîv me qape vekirin ku derkevin hûn herin. Aha. Qet xebera we ji derve tune bû. Xebera me ji derve tune bû bes me dengê ew bihîst, dengê risasan arê nabihîst, dengê îştîbakatan. Aha. Baş e, Mihemed, tu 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 hukum tiştek dabûne te? Heta tiştek neda min na. Mixaberat hukum nadin tu nebirine mehkemê ne ma tu ne tu qet tu dernekevî pêşiya hakim hukum wê tu nebe. Tu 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 dere te ezerlî bû wek Kobanê dibêjin. Wanekê min ezerlî pir biçê bûye nizkî min engê. De baş e, muhim ya girîng ew e ku tu ji wê hepsê derketî. Ji ber ku hepseke Erê binî Erê binê gel min resim şandin. Resim resim dît dema diya te pêşwaziya te dike û niha kêfa wê jî pir li cî ye dibînim te hinekî dukulê jî. Mihemed dîsa tu bi xêr derketî. Gelekî spas bûyî mîvanê min û dayika xwe jî malbata xwe ji min re silav bike çavê wan ronî be yek bi yek. Gelekî spas. Mihemed Mehmûd girtiyê berê Fira Filistîn ku li Şamê girtî bû ji Kobanî mîvanê min.